Demê ku baran dibaret, rûniştvanên taxê Rikava nû li Zaxo bi awayekî cuda derdikevin heya ku pêlavên wan pîs nebin elageyan bi kar tînin û welatiyên vî taxî wiha dibêjin, Beriya sê salan pare ji bo cadeyên me hatine mezaxtin û niha li bajêrvaniya Duhokê li ser kaxezên cadeyên me qêrkirî ne. Lê li ser erdê tinê teqin heye. Cîrana muxtar em çûne dev gotî taxê wê hatiye çêkirinê pare li direk diyet hatîne serfkirinê. Me dîsa ve me her gotî em dê we çêkin û soz dane me û piştî Seydayê Bijar hatî dîsa ve her me sere da nayî kir û em çûne dev. Seydayê Bijar jî dîsa ve soz da me. Zarokê di me bû medresê bi xwedê em elaga dikine piya heta çin ser şarî û ser şarî bizivirine ve. Ne bi tenê genc û dan emir belku qêrnekirina van cadan zarok jî dilgiran kirîne. Qutabxanê me Hemîd bin teqin xitî em çine medresê ji em eloge dikene pê xwe qutabxana me Hemîd bide teqin û em hêvî dikin qut şor'ê me ji çêkin em vê daxwazê ji we dikin. Şor'ê me gele pîs in bila bên çêkin. Bo çêna çêkin? Bila bên çêkin gele xirab in. Sehkê çilê ne zaf bû çiwa ser tilikin. Em pê dime sehkê eloge ji Em elo got bin kim pê xwe sekê pê me hemî min taqin heta min tên û çin. Ji bo gihandina giley û gazindeya welatiyan, NRT peywendî bi Serokê Bajêrvaniya Zaxo kir, lê bi bihaneyên cûracûr berhev nebû hîç daxuyaniyekê bide. Li bajarê Zaxo çendîn kolan û cade hene heta niha nehatine qêrkirin û bi bihaneya qeyrana darayî ew cade mayne hilawîstî û demê pênc salan e jî Taxê Rekava nû teqne û di werzê zivistanê de welatî rastî astengên hatin û çûnê dibin. Li çerxê 21ê li Zaxo heta niha li gelek cade û kolana weha elagê li pê xelkê ne. Zarok jî dibêjin tu yek carê hatiye vê dirê û te bi vî rengî elage kirin pê xwe. Lê rojane rewşa me bi vî halî ye. Ehmed Zaxolî, NRT, Zaxo.